Siyasetmedarên Minbicê jî tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan şermezar kirin û diyar kirin ku divê ji bo serxistina fikrê netewa demokratîk gel hevgirtî be. 25 sal in Rêber Abdullah Ocalan di girava Îmraliyê de dîl girtiye û ji adara sala 2021 an ve bi henceta hebûna cezayên dîsîplînî tu agahî ji Rêbertî nayên girtin. Derbarê de Hevserokê Ofîsa Rêxistinî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Rîm Derwîş bal kişand ser bandora fikrê Rêber Abdullah Ocalan li ser jinê û got, Fikrê Rêber Abdullah Ocalan hêz da jinê ku têkoşînê bike. Fikrê Rêber Abdullah Ocalan hêz da jinê ku karibe tekoşînê bike. Me dît kiryarên Tirkiyê li dijî herêmê biriya balafirên bê mirov pêk anî. Her wiha şerê taybet ku di nava civakê de derdixe ji bo karibe vîna jinê bi taybet bişkîne. Em bang li jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet û hemû jinên cîhanê bi giştî dikin ku pêwîstî bi hevgirtin û yekîtiya me heye ji bo em karibin fikrê netewa demokratîk û şoreşa jinê serbixin. Her wiha Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Mehmûd Cimo jî diyar kir ku tevahî cîhan xwe li hember tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan hatiye ferzkirin bêdeng kiriye. Yanî hemî cîhanê niha guh girtî, çav ji xwe re kor kirî, em ku bêjin yanî bi rastî yanî va dibêjî mimkin e şorekê em amî dibêjin, ev heqîqetek e. Hîro rêber, rêberî me, rêberî gelî kurdan hîro xwedanî roman e, xwedanek fikrekî azadxwast ji gelî Rojhilatî Navîn re, ne bes ji bo gelî kurd re. Li seranserî cîhanê ji bo şikandina tecrîdê û azadiya Rêber Apo çalakî tên lidarxistin. Herî dawî jî dehê Cotmehê pêngavek cîhanî bi dirûşma ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî li 74 welatên cîhanê hat destpêkirin û her ku diçe fireh dibe.